Tiştê hana ku îro li Efrînê dibin. Serkirdeyê PYD Salih Muslim dibêje çûna wan ji bo Şamê ji bo danûstandinan bi rejîmê re wê bê merc be û got ku guhertina navan li navçeyên desthilata PYD li Rojavayê Kurdistanê ne giring e. Salih Muslim hevserokê berê yê PYD ji bo ajansa nûçeyan ya Almanî derbarê egera danûstandinan bi rejîmê re û pêşhateyên Minbicê û vekişandina PYD ji Minbicê got, Danûstandin bi rejîmê re wê bê merc bin û wan nexwestiye dûrî Sûriyê bin û guhertina navan li navçeyên di bin desthilata PYD de ne giring e. Ji xwe beriya niha PYD navê Rojavayê Kurdistanê gelek caran guhertiye, mîna Rojava û Federaliya Bakurê Sûriyê ku êdî tu nav û nasnameya Kurd li ser nemaye. Muslim her wiha got ku guhartin di gotara Beşar el Esed de hatiye kirin. Beriya niha çekdarên Sûriyeya Demokratîk bi teror bi nav dikir û niha behsa danûstandinan dike û ew yek jî pêşketineke li gorî Muslim. Gotinên Muslim derbarê danûstandinan bi rejîmê re berovajî rastiya li ser zemînê ne. Di sala 2012 an de PYD navçeyên Rojavayê Kurdistanê ji destê rejîmê wergirtin û ta wekû îro jî hîn rejîm li bajarê Qamişlo û Hesekê dimîne û hemû çalakiyên xwe mîna berê bi hesanî li dar dixe. Hevdemî ku PYD îdîa dike ku ew Rojavayê Kurdistanê bi rê ve dibe û tu çalakî bê muleta wê nayên lidarxistin. Dema şerê Efrînê bi dawî hat, PYD serkirdeyên xwe yên leşkerî û yên rêveberiya xwe li Efrînê berv Til Rifetê ve birin. Hevdemî gorê neda sivîlan ku xwe ji şer û pevçûnan rizgar bikin û derkevin. Niha jî navçeya Til Rifet û derdora wê bi temamî ketiye di bin kontrola rejîmê de. Ew jî bi hemahengî li gel YPG ku xalne wê yê leşkerî jî hene li Til Rifetê. Hevdemî hebûna bingeheke leşkerî Rûsî ku di destpêka şerê Efrînê xwe vekişand û li Til Rifetê bi cih bûn. Meys Kirêdî, berdevka Beriya Demokrat ya Sûriyê ya dijber di daxuyaniyekê de ji bo rojnameya Al Watan ya nêzîkî rejîmê gotibû ku hevdîtina wê li gel hevseroka Encûmena Sûriyeya Demokratîk ya bi ser PYD ve Îlham Ehmed bi erêkirina şandina şandeke danûstandinê bi rejîma Esed re bê mercên pêşdem bi dawî hat û got ku Encûmena Sûriyeya Demokratîk gotiye ku wan çek qet ne li dijî artêşa rejîmê bilind kiriye. Lev û tevger û helwestên PYD hevdemî wê yekê tê ku fişareke mezin li ser heye û metirsiyeke êdî li ser hebûna xwe li Rojavayê Kurdistanê dibîne. Lê tevî wê yekê jî ta wekû îro kiryarên xwe li dijî miletê Kurd û aliyên siyasî yên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê berdewam e.